Sara dema te xweş be. Tu li gel navenda wergirtina pembo yan jî li saziyê ye. Em dixwazin bêtir him agahiyan di derbarê wergirtinên de nas bikin, him kengî wê fatore werin xerckirin ji aliyê desteyê ve. Wekî din heta niha çend hezar ton pembo wergirtine. Kerem bike weşan vatê. Belê Aras dema te hemû temaşevanên Ronahî TV xweş be. Ji xwe gorî ku agahî ango gorî ku kar û xebatê ku hatibû kirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî xebatên pembo di derbarê wê de îro em niha li navenda ango em bêjin saziyên pemboyê Bakur Rojhilatê Sûrî ne. Ji xwe hate diyarkirin ku di derbarê wê de gelek kar û xebat, gelek pêşwaziya pembo hatin kirin. Di derbarê wê de gelek em bêjin yanî em bêjin kemiya baş bû jî hat wergirtin ango em bêjin li her sê navenda yê ku navenda Dêrezorê Reqa û ji xwe bajarê Hesekê yê Dêrezorê ji xwe zû de hatî girtin lê yê Reqa û Hesekê jî ji xwe îro bi dawî dibe. Ji xwe kemiyak jê hate girtin. Di derbarê wê de em bêjin bi serifkirina fatûreyan ango bêjin pêşwazîkirina vê vî kesên ku dihatin memboyê xwe difirotin van mihlecan ku em bêjin van merakizan çawa bû di derbarê vê de bêtir ji bo ku em nas bikin ji xwe mêvanekî me jî heye ku ji bo ku bêtir berfirehtir ji me re nas bike ew jî Mistefa Brahîm e Rêveberiya Giştî ya Pamboyê yê Bakur Rojhilatê Sûrî em xêratina te dikin heval Mistefa ji xwe Me dixwest ji temaşevanan giştî ragihîne bê çawa kar û xebatekî çawa hat kirin ji destpêka pêşwazîkirina pambo û heta niha bi çi rêbazî ye asta wê giştî heta kengî û xêr hatin. Em jî xêr hatina we dikin serçava. Te dî me navendê pemo me vekirin 27 meha niha me vekirin yanî derdorê du meh bûne heyana em dikirine. Te dî me sê navenda wek te hanî ziman navenda Dêrezorê me 23 meha deha me girt. Te dî yanî hatina pembo kêm bû ji ber wê me girt. Em her navendê dî jî vekirîne îro em bi dawî dikin. Îro dawiya rojê çi pembûyê werê em e pêşwaz bikine û bigirine pemê cotkara. Heger yanî kemiyatê mezin hebin jî û cem cotkara û ti erebe li ber derî bisekinin em kanin yanî dirêj bikin kirînê mesela rojeke di du roje di jî em bikirin yanî vê meselê de. Meselê fatûrê me jî berdewam em fatûra serf dikine derdorê 25% heya 30% me ji pembûyê kirî me heqê wî dayê yanî fatûrê wî jî serf kirine. Te dî menşe me roja pêncşemê me bi dawî kirin. Çi menşeê ku pêncşemê de berî pêncşemê qut kirî em hîro pêşwaz dikin cotkarê xwe yanî em pembî wan digirin. Dawiya rojê de em. Bibûrine niha heta niha we kemiyekî çiqas çend ton pembo li ser asta tenê em bêjin mehleca Hesekê we girtiye her wiha em bêjin Reqa jî heye. Niha Hesekê tenê çiqasê ye? Giştî me dorê 37 hezar ton girtiye. Li kemiya mezin li Hesekê dorê 28 hezar ton me li Hesekê girtiye û li Reqa jî dorê 9 hezarî û kemiya te biçûk kemiya dorê 500 400 ton jî me li Dêrezorê girtiye. Yanî kemiya herî mezin li kantona Cezîrê me girtiye. Ji xwe yanî derbarê vê em bêjin wergirtina pembo wek Serê pembo we çawa pêşwazî dikirin? Li gorî razîbûna gel bû ne gel bû wê çawa bi? Ev çawa yani em bêjin nêrînekî çawa hat girtin? Serekî çawa hat girtin? Yanî bi giştî ser baş bû. Yani te dî pila yekemîn me bi 600 dolarî diyar kiribû. Lê pila herî dawî te dî 10 pilê hene pembo de em digirin. Ser esasî mesela pîvanê navnetewî ne. Em pila herî dawî jî 535 bû. Yanî di nav vê navberê de bû. Gorî paqişbûna wî, gorî şilayê, gorî rêjeya guza. Ev me ew kirin. Yanî bi giştî razîbûnek hebû yanî yanî tevlêbûna saziyê di kirînê de wek demek bû ji cotkar re. Heger sazî nekirê wê gelekî yanî kêm tucar bigirine vê vê vî pembûyî. Yanî yanî tu kanî bi rengek giştî bê jî razîbûn hebû. Yanî me hewl dida ku em sereke hîn baştir bidin lê te dî borsa navnetewî gelekî ketiye. Yanî em jî dixwazin yanî em heger me em me xesar kir jî em xesareke zêde nekin ji bo berdewamiya kirîna pembû her sal. Di derbarê wê de bidawîkirina ango em bêjin girtina navenda yê ku pembo pêşwazî kirin û kengî dest pê kiriye li ser hersê navendayê ya tenê li Hesekê ango bi çawa ye girtina navenda. Girtina nava te dî min hanî ziman min got Dêrezorê zû da me girtiye em ê her navendê dî jî em îro bi dawî dikin. Wek min hanî ziman jî min got heger yanî cotkar hebin ber derî bin cotkar hebin Meselen pambûyê xwe menşea qut kirine pê re negihîştin bînin jî belkî em temdîd jî bikin yanî. Lê bes bi dawî yanî îro em bi dawî dikin çawa lano pambû li ber derî nema yanî îro 3-4 erebe mane li ber Hesekê navenda Hesekê û 3-4 erebe ber Reqa navenda Reqa mane em wan jî pêşwaz dikin dikirin û dawî dikin. Yanî em hêviya cotkara bîn heya saet 4 jî 5 jî kesê wî pembûyê xwe bîne em pêşwaz dikin. Te anî ser ziman di demê de yanî ji kengî de heye kengî de vekirî ji bo pêşwazîkirinê. Mesela îro roja dawî yî jî bi dawîkirina îro ji saet çi heta saet çi vekirî yan ku timî vekirî ji bo pêşwazîkirina wê. Te dî sibe de me vekirî heya saet sisê yanî me gotî heya dawiya dewama roja yekşemê. Yanî ku heger cotkar hebin jî em kanin yanî heya êvarê jî em bigirin. Mesela nabe. Gelekî spas. Spas xwe ser çavê. Serkeftin bê. Ji xwe Aras mêvana me jî da xuyanî kirin. Yanî kemiyekî baş hatibû girtin. Yanî ji ber ku Bi taybet em bêjin di vê demsalê de bêtir milê çandinî de kêm ango em bêjin kêmasî ketibûye di milê mazotê de belavkirina mazota sûtemenî her wek wek dibêjin xizmeta erdan ji xwe hinekî kêm hatibû girtin ji bo wê jî bi kêmkirina pembo di vî warî de bû. Ji xwe belkî her kes jî meraq dike ev ewqas erebe ango em bêje ewqas kemiyetê ku pêşiya mehlecê sekinî ne gelo ev girêdayî kî ne ev hatine îro bi dawî kirine bi yanî pêşwazî bi dawî dibe îro ê di derbarê wê de yanî ev Yê Hesekê dawî bê ji xwe ev kamyonê gi sekinîn jî ev girêdayî Reqa ye heta ku derbasî aliyê Reqa bê ji xwe mîvana me jî gelek tişt anîn ziman bi serifkirina fatura jî hîn berdewam e û bi asta herî jor de jî dixwazin fatureyên cotkar ango kesên ticar serif bikin. Di derbarê wê de di vê mijarê de bêtir wilo me dikaribû ji we re ragihînin û ji temaşevanan re jî bidin zelalkirin. Belê Aras. Belê nûçegana me Sara Hesen gelekî spas ji bona kê te got ev agahiyên hêja derbarê wergirtina pembo li bajarê Hesekê li gel me parve kirin.